Metta Beşa şeşemîn. Hay ji xwe hebin. Kirinên xwe yên qenc li ber çavên mirovan nekin, ji bo ku ji aliyê wan ve bên dîtin. An na wê ji bavê we yê li ezmanan ji bo we xelat nebe. Loma çaxê ku tu xêrê bikî li pêşiya xwe li boriyê nexe. Wek ku dûrû li kuçe û di kinîştan de dikin da ku pesnê wan bê dayîn. Bi rastî ez ji we re dibêjim wan xelata xwe standiye. Îcar çaxê ku tu xêrê bikî bila destê te yê çepê nezane ku destê te yê rastê çi dike. Da ku xêra te veşartî be. Bavê te yê ku tiştê veşartî tê kirin jî dibîne, wê bergîdana te bide te. Gava ku hûn dua dikin wek ên dûrû nebin. Çimkî ew hez dikin ku li serê kuçeyan û di kiniştan de dua bikin da ku ji aliyê mirovan ve bên dîtin. Bi rastî ez ji we re dibêjim wan xelata xwe standiye. Lê çaxê ku tu dua dikî, bikeve hundirê odeya xwe, deriyê xwe bigire û ji bavê xwe yê ku nayê dîtin re dua bike û bavê te yê ku tiştê veşartî tê kirin dibîne, wê bergîdana te bide te. Çaxê ku hûn dua dikin wek pûtperestan gotinên pûç pircar nekin. Ew guman dikin bi pircarkirina peyvan wê bên bihîstin. Îcar hûn nebin wek wan, çimkî bavê we hê berî ku hûn ji wî bixwazin bi hewcedariya we dizane. Hûn bi vî awayî dua bikin. Bavê me yê li ezmanan, navê te pîroz be. Bila padîşahiya te bê. Daxwaza te wek li ezmên bila li ser rûyê erdê jî bê cî. Nanê me yê rojane roj bi roj bide me û li deynên me bibore. Wek ku em li deyndarên xwe bihortîne û me nebe ceribandinê. Lê me ji yê xerab xilas bike. Çimkî padîşahî, karîn û rûmet her û her ên te ne. Amîn. Eger hûn li sûcên mirovan biborin, Bavê we yê li ezmanan jî wê li sûcên we bibore. Lê eger hûn li sûcên mirovan neborin, Bavê we jî li sûcên we nabore. Û çaxê ku hûn rojiyê bigirin wek dûrûyan mûrûzê xwe nekin. Ew rûyê xwe tirş dikin da ku mirov bibînin ku ew bi rojî ne. Bi rastî ez ji we re dibêjim wan xelata xwe standiye. Lê çaxê ku tu rojiyê bigirî, rûn li porê xwe bide û ser çavê xwe bişo, da ku mirov nebînin ku tu bi rojî. Lê bavê te yê ku nayê dîtin bibîne, bavê te yê ku tiştê veşartî tê kirin dibîne, wê bergîdana te bide te. Li ser rûyê erdê ji bo xwe xezîneyan necivînin ku li wir zeng û bizûzk wan xira dikin, dixwin û diz dikevinê û didizin. Lê ji bo xwe xezîneyan li ezmên bicivînin ku li wir ne zeng û bizûzk dikarin wê xira bikin, bixwin û ne jî diz dikarin bikevinê û bidizin. Çimkî xezîneya we li ku derê be, dilê we jî wê li wê derê be. Çiraya bedenê çav e. Eger çavê te qenc be wê tevahiya bedena te bibe ronahî. Lê eger çavê te xerab be wê tevahiya bedena te di tariyê de be. Îcar eger ronahiya di dilê te de tarî ye, ew çi tariyeke mezin e! Tu kes nikare xulamtiyê ji du axeyan re bike, çimkî an ew ê ji yekî nefret bike û ji yê din hez bike, an jî ew ê qedrê yekî bigire û yê din piçûk bibîne. Hûn nikarin xulamtiyê hem ji Xwedê re û hem jî ji dewlemendiyê re bikin. Ji ber vê yekê ez ji we re dibêjim, Ji bo jiyana xwe xeman nexwin ka hûn ê çi bixwin an çi vexwin û ne jî ji bo bedena xwe ka hûn ê çi li xwe bikin. Ma jiyan ne di ser xwarinê re û beden jî ne di ser lixwekirinê re ye. Li teyrên ezmanan binêrin. Ew ne diçînin, ne didirûn û ne jî di embaran de dicivînin. Dîsa jî bavê we yê li ezmanan wan têr dike. Ma hûn ne di ser wan re ne? Îcar kî ji we bi xemxwarinê dikare kêliyekê bi ser jiyana xwe ve dirêjtir bike? Û hûn çima ji bo cilan xeman dixwin? Li sosinên çolê binêrin ku çawa mezin dibin. Ew ne dixebitin û ne jî rîs dirêsin. Lê ez ji we re dibêjim ku Silêman jî di hemû rûmeta xwe de wek yeke ji wan cil li xwe nekirin. Îcar eger Xwedê giyayê çolê yê ku îro heye. û sibê di tendûrê de tê şewitandin bi wî awayî bi cil dike. Ma ew we hê bêtir bi cil nake, hey kêm îmanno! Loma xeman nexwin û nebêjin em ê çi bixwin an em ê çi vexwin. An jî em ê çi li xwe bikin. Pûtperest li wan hemû tiştan digerin. Lê Bavê we yê li ezmanan dizane ku hûn hewcedarê van hemû tiştan in. Lê hûn berî her tiştî li padîşahiya Xwedê û li rastdariya wî bigerin û ev hemû tişt jî wê ji we re bên dayîn. Loma ji bo sibê xeman nexwin, çimkî sibe wê ji bo xwe xeman bixwe. Derdê rojê têra rojê dike.